Saziya Cîhanî ya Parastina Siruştê li ser plastîka di nav xurek û vexwarinan de lêkolînek çêkir û li gor vê lêkolînê salane her mirovek bi berhemên xwarin û vexwarinê re herî kêm 250 gram plastîkê dixwe. Her wiha ev yek jî li ser tenduristiya mirovan karîgeriyên gelekî xirab çêdike û penceşêr di serî de dibe sedema nexweşiyên cûrbecûr. Welatiyên li Stenbolê piştî ku bi vê rastiyê hesiyan, şaş û metel man û daxwaz ji berpirsyaran kirin da ku hilberandina plastîkê li gor rêbazên tendurist bên kirin. Mesela diyelim ki ben plastik sudan su içiyorum. Bi rastî ez ji vê yekê gelekî şaş mam û tirsiyam jî. Salane 250 gram plastîk gelekî zêde ye û Xwedê dizane ev li ser tenduristiya me karîgeriyên çawa dike. Ev rêje gelekî zêde ye û bo mirovan jî gelek ziyandar e. Mixabin her tişt êdî bi plastîkê tên parastin û em jî bêyî haydariya vê yekê bikartînin. Divê dewlet û hikûmet li dijî vê yekê yasayan derxin. Yani benim şu anda Hilberîna plastîkê li cîhanê di 50 salên dawî de bi awayekî derasayî zêde bûye û ji ber ku qahîm û erzan e, qadên ku lê têne bikaranîn jî roj bi roj berfirehtir dibe. Her wiha yek ji sedemên pêşketina cîhana modern jî wekî plastîk tê destnîşankirin. Lê belê kêşeya herî sereke ya plastîkê ew e ku li nav siruştê nahele û bi hezaran salan dikare jîngehê qirêj bike. Su şişeleri öyle plastik. Mixabin plastîk li siruştê nahele û bi hezaran salan li siruştê derdorê qirêj dike. Her wiha bo jiyana giyanewerên din jî berhemeke gelekî metirsîdar e. Di roja îroyîn de hema bêjin her tiştê ku em dixwin û vedixwin li nav plastîkê tên veşartin. Li gel vê di nava xwarin û vexwarinan de ku em dixwin jî perçeyên plastîkê gelekî zêde ne. Divê hemû cîhan li hember plastîkê têbikoşe. Her şey plastikte abi. Her wiha li gel lêkolînên li ser parçeyên plastîkê, pispor amaje dikin ku ew parçeyên wekî nanoplastîk têne binavkirin ji bo jiyana mirovan û giyanewerên din hê metirsîdar e û ji loma divê mirovahî li ser vê kêşeyê bi awayekî cidî raweste yan na nexweşiyên gelekî metirsîdar li benda hemû cîhanê ye.